وەرن ئەم divê xwe de jî qala Xwedê bikin ka em çawa Xwedê bi matematîkê ve em çawa Xwedê dibînin an jî Xwedê çawa xwe nîşanî me dide di matematîkê de. An jî em dikarin wisa bêjin di matematîkê de em çawa kanin Xwedê bibînin vî hesabî baştir e ne wisa. De werin em dest pê bikin. Niha wek hûn jî zanin gelek dîn hene û gelek dîn hene û aliyê din de jî hevjimar û matematîk û fîzîk û kîmya û hene tişt bi pêş de çûne û di dawiya vana giştî de jî her kes pirsgirêkekê digere, pirsgirêkekê digere ew jî ev hemî tiştana kêşekirî ye. Ev pirsgirêka jî vaya ye. Dema ku em li ser vîya difikirin, hinek dibêjin Big Bang jê re dibêjin yanî dibêjin teqînek mezin çêbûye û divê li piştî vê teqînê hemî tişta vebûne, dema ku ew wiya dibêjin ew dê ji ber vê yekê jî Xwedê tune ye. Êdîna jî dibêjin na divê Xwedê heye, divê Xwedê dinê çêkirî, Xwedê adem şandiyê dinê û vî hesabî Xwedê pêxember şandine dinê. Êdîna jî divê na divê Xwedê nine navê wan me bîra kirin wiha navê Hindiya û Budîst de dibêjin navê wan nizanim çi ye, bi ser navê wan deqekî ma mêze kirim, navê wan çû, min navê wan nivîsand. Ew dibêjin ahûra Mazda li ku de heye? Ahûra Mazda belkî di ku de re di Zerdüştiyê de hebe. Ez Zerdüştî cî wan yek e. Buda Siddhartha Gautama dibêje, Hindûîzm jî divê çi? Brahma ye, Vişnu ye, Shiva ye, Sarasvati ye, Durga ye, Kali ye, Ganesha ye. Vanan e. Vaz tabii Hindûîzmê de vana yê pir navê pir xwedeyî yani wana pir xwedeyî bawer dikin. Yê zatî ahûra Mazda jî zaten deriya ku Zerdüşt pêş de xist wî wana jî berê pir dîna bawer dikir, pir xwedeyî bawer dikir û gotin vî hesabî nava çi pê xwedeyî divê Xwedê tenê hebe. û wî ji navê ahûra Mazda danî. Yani navê wî serê dawiyê dixwaze bira ahûra Mazda be, dixwaze bira Brahma bibe, dixwaze bira nezanî bibe, dixwaze bira zanistî bibe, dixwaze bira Xwedê be, dixwaze bira Tanrı be, dixwaze bira Allah bibe, dixwaze bira God bibe, çi dibe bira bibe, serê dawiyê ew tiştek e. Hema va tişta çi ye? Ê di vê vîdyoya de îst em ê bersiva vêya bikin. Em dixwazin bersiva vêya bidin îro. Werin em vê bersiva vêya bidin. Bersiva vêya çawa me bidin? Bersiva vêya em ê li ser matematîkê de bidin. Niha em wayê wisa dibêjin. Niha va hejmara çi ye? Hejmara pî ye. Pekî di hejmara pî de em çi zanin? Hejmara pî de em çi zanin? Em dizanin ku hejmara pî sê xal yek çar yek pênc neh du du bela belî bele belî bele bidî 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 derre. Va hejmara pî ye. Ne wisa? Hûn giviya zanin. Herê. Çima em hejmara pî navêjin sê? Yani çima em navêjin sê ye? Çima mîna vêya dawiya wê dibêjin? Ji ber ku va hejmara bi xwe me yani însanetiyê yani min û te kalîtiyê mûbavê te û kalîtiyê te va hejmara ava nekirine. Va hejmara berê da li wê derê va hejmara ji kartî radû û va hejmara hesabê di vî karî de tê hesabkirin. û hiqaskan de salî vî kes li ser xwe bitînin, şoxelînin, bîne ku va hejmara weke sê were qewûl kirin yek çar yek pênc neh du du di vî hesabî bi hemî tiştî dikare were qewûl kirin. Li gorî vîya jî dûghere ji kar de dibe.
Yani li vir de divê çi ve hejmara pî belkû navê wî pî me dawiyê hema hejmara pî kareke ew dike em nizanin. Kareke ew dike, kareke hejmara pî dike em vî karî nizanin. Yani me ve kara çênekirî, me ve kara nedayê hejmara pî. Hejmara pî zatî li wê derê. û ji ber vê yekê jî hejmara pî îro li aliyê însaniyetiyê de hatiye dîtin û texmîn bûye. û hejmar bi xwe tune jî. Hejmar bi xwe tune jî yani tu ne hejmara dikare teham bike, ya ne dikare destê xwe pê bike, ne dikare maç bike, ne dikare tişt bike. Hema hejmar ji kar re dibe. Weke mînak heke ez vê derê sê tane çembera deynim, ez dibêm li vê derê çar çember hene. Çar çember hene. Ji kar re dibe yani. An jî vana hemî teker dibin, çar tane tekerê erebê ne. û çar tane sêvin, çar tane zebeşin dibe yani. Hejmar karê me li dinyê, karê me li dinyê em dikarin pêve karê xwe nê dinyê bikin. Ne wisa? Û pêve karê xwe, karê dinyê em dikarin bikin. Îşê me re dibe, karê me re dibe, hema hejmar tune ne. Tiştekî tune ye. Ji karê me re dibe, em bona çi bi vî hesabî nav dikin? Yani em ê jê re dibe çi? Hejmar bêdawî ne. Yani ve hejmara viyekê de pê dest pê dikir hetanî bêdawî derdawî hejmara tune ye. Yani milyara de naqede, milyona de naqede, trilyona de qatrilyona de naqede. Hejmar wer derre. Hejmar wer derre. Keviya wî tune. Yani tiştekî wer derre. Ey wer serever. Hetanî tu bijimêre, ê wer serever. Tu bijimêre ew ê serever. Tu bijimêre ew ê serever. Ey wer serever. Hetanî vî rêyeke tu hat dunê, tu tenê hejmara bijimêre, hetanî rêyeke tunê bimire, tunê negê dawiyê. Tu heştê salî li dunê yê tunê negê dawiyê. Ew ê çi tove? Ew ê her tim hevin. Hejmarananê her tim li dinê hevin û wê timî pêş diherin. Em vîya zanin. Ê me got çi? Me got dawiya hejmara tune ye. Ne wisa? Dawiya hejmara tune ye. Hejmar bi xwe bi aliyê însaniyetiyê ve her xwazkendayî bi vî hesabî em nîşan didin jî, hejmar zatî li dinê hebûn, zatî hesabekî re dibûn li dinê û bi vî awayî bi vî awayî hejmar her tim bi kar re dibin. Ji kar re bûne û her tim li dinê hebûn. Ev jî li ber vê yekê jî dibêje hejmar, matematîk, hejmar xwedê nîşanî me dide. Yani xwedê nîşanî me nade. Hejmar weke xwedê ne, an jî xwedê ye. Yani aqilê hejmara, yani kesî ku aqilê hejmara fehm bike dikare xwedê fehm bike. Nege ew xwedê ne yan jî xwedê nîşanî me diganin. Weke xwedê ne. Yani ew jî weke xwedê bêdawî ye. Yani hejmar, weke tu hejmarê tenê bifikirî hestê sifirê de dest pê dikî û werdere bêdawî ye, di vê derê de em çi dune bêdawîbûna tiştî em dibîne. Di vê derê de jî dema ku em xala vê bêdawîbûnê dikî jî vaya xwedê ye. Vaya Allah e. Vaya ew tişta ku Big Bang jê re dibêje qewimî ye, sebeba ew Big Bangê ye. Vaya ewra mazda ye. Vaya navê êwîdiya çîndiya çû veya Brahma ye. Çi dibe bira be we çi bi nav kiribe bira kiribe veya ew hemî gişk in. Va tişta ku vîya giştî bi nav dike. Ji ber vê yekê jî hejmar gelekî alî me dikin ku em xwedê fehm bikin. Ji ber vê yekê jî zatî Galîlo gotî çi? Gotî hejmar, gotî matematîk ew zimanê ku xwedê hemî xweza û dinya pê afirandiye. Yani zimanê ku hatiye afirandin
ماتماتیکە ماتماتیکێ هەموو شتانە هاتیە ئافراندن هەر تشت ماتماتیکێ هاتیە ئافراندن دنیا و خوازا و هەمووی بە ماتماتیکێ ve hatiye afirandin li vê de jî me xwest qala wî bikira heke hûn beşdarî qenala me bin beşdarî qenala me bibin hevalên xwe re parve bikin tawke em bi vîdyoya wayî em zêde li ser bikin em pêşta bikin tenî aliyê din de jî wek hûn zanin heke hûn zanin hûn bernameyek çekiriye navê vê Rojlîngoye ji bo ku kurmancî hînî we bikim banage hûn kurmancî hîn bibin me bernameyekî çekiriye hûn dikarin daxînin li ser Play Storê veke Rojlîngo bigerin hûn ê bibînin vê gavê xatirê we bimînin bi xêr û xweşiyê de